Amara herî dawî ya kuştiyên li Rojhilata Navîn ji dema destpêkirina êrîşên Amerîka û Îsraîlê li ser Îranê di 28 Sibata 2026 an de agirê şer gelek welatên navçeyê girtiye bin bandora xwe. Li gorî berhevkirina amarên fermî yên hikûmetê, artêş û rêxistinên mirovî ziyanên canî gihîştine asteke metirsîdar. Em ê ji Îranê dest pê dikin. Hikûmeta Îranê di çend rojên bihûrî de amareke nû belav nekiriye lê ajans û çalakvanên mafê mirovan ku navenda wê li Amerîkayê ye di hevdey Adarê de ev amar belav kirine. Koma kuştiyan herî kêm 3114 kes e. Ji wê hejmarê 1354 kes sivîl in. Di nav wan de jî herî kêm 207 kes zarok in. Her wiha ji wê hejmarê 1138 serbaz ku endamên hêzên çekdar in û her wiha 622 kesên ku hîna nasnameya wan ango nasname û pêgeha wan nehatiye eşkerekirin di nav de ne. Wezareta Tenduristiya Îranê berê behsa birîndarbûna zêdetirî 10,000 sivîlan kiribû. Derbasî Lubnanê bibin. Wezareta Tenduristî ya Lubnanê di nûtirîn rapora xwe de di hejdey Adarê de ragihand, hejmara kuştiyan 968 kes in, di nava wan de 116 zarok û 77 jin û 775 mêr in. Hejmara birîndaran jî 2432 kes in. Her wiha ji karmendên tenduristiyê 40 pizîşk û karmendên hawarçûnê di nava kuştiyan de ne. Li gorî zanyariyan zêdetirî milyonek kes aware bûne. Hizbullah heta niha amara fermî ya ziyanên xwe belav nekiriye. Li Îsraîlê jî ji ber mûşekên Îranê 14 kes hatine kuştin. 13 Îsraîlî ne ku çar ji wan zarok in li gel karmendekî Filipînî. Hejmara birîndaran jî nêzikî 250 kes e ku ji ber mûşekbarana Îranê birîndar bûne. Ji aliyê ziyanên serbazî de artêşa Îsraîlê kuştina du serbazên xwe di şerê nava xaka Lubnanê de piştrast kirin. Em derbasî Iraqê û Herêma Kurdistanê bibin li gorî berhevkirina daxuyaniyên fermî herî kêm 64 kes li Iraqê hatine kuştin. Serbazên Amerîkî şeş karmendên tîma firokeyên KC 135 li Rojavayê Iraqê jiyana xwe ji dest dane. Li nava grûpa çekdar jî 46 çekdarên nêzîkî Îranê di êrîşên Amerîka û Îsraîlê de hatine kuştin. Efserekî Fransî jî li Herêma Kurdistanê hatiye kuştin. Di heman demê de pênc pêşmergeyên partiyên Rojhilata Kurdistanê di êrîşên Îranê de hatine kuştin. Her wiha Sivîlek li Bexdayê û pasewanekî balafirgehekê li Hewlêrê hatine kuştin. Çar kes di êrîşa li ser malekê de li taxa Cedriye ya li Bexdayê hatine kuştin. Tê gotin ku du ji wan şêwirmendên Îranê bûne. Em derbasî welatên Kendavê bibin herî kêm 28 kes li welatên Kendavê hatine kuştin, 15 sivîl û 13 serbaz. Li Kuweytê şeş kuştî di nava wan de Keçika 11 salî û şeş serbazên Amerîkî li Îmaratê heşt kuştî, şeş sivîlin û du serbaz di rûdana helîkopterekê de hatine kuştine. Li Siûdiyê du sivîl û serbazekî Amerîkî, Behreyn jî du sivîl, Umman sê kuştî ku dereng Deryavanek û du sivîl li herêmeke pêşesazî bûn. Her wiha li Qatarê jî 16 birîndar bê ku tu kes jiyana xwe ji dest bidin bêne kuştin. Li Urdunê jî 29 kes ji ber parçeyên mûşek û dronan hatine têkbirin birîndar bûne. Li Sûriyê jî heşt kes ji ber ketina paşmayên şerê navbera Îran û Îsraîlê birîndar bûne. Fermandariya Navendiya Amerîkayê jî ragihandiye heta niha 13 serbaz li ser em bêjin seranserî herêmê hatine kuştin. Nêzîkî 200 serbaz li heft welatên cuda yên herêmê birîndar bûne ku birîna deh ji wan giran e û 180 jî ji wan vegeriyane ser karên xwe.